Rêbarê Xabîr jêderê serekî yê ava Zaxo ye û ev rêbare di nava bajarê Zaxo de derbas bidin. Lê ji ber kêmbûna ava vî rêbarî û pîsbûna wî, hewlatî gileyan dikin û bêjin Xabîr bêxwedan e. Zaxo meşhûr e bi Xabîrî, hema bi te rast bivêt. Bes hec ku wesa diyar e za ev Xabîrê he bêxwedan e. Çi xwedan lê nîne. Yanî ev e xwedan e hema berê xwe da manzarê wê. Ka ev e çi tişt e. Çend cûkê dinyayê, pîsatiya dinyayê hatî vîrê. Û ava wê berê melvêrê digot nehît. Navê nehît bî. Nûke nehîtê bî cûk. Çi çi nehît hatî diyar nîne. Vêca em gelek ricayê dikîn iş mesûla bit, iş kî hebitin, yanî kî şexsê hebitin xwe pê vê şûlê rabitin, evî nehîtî biçekê, evî xabîrê me yê zaxo xaseten vê menteqê pêş bêxin. Ji layekê dîtir ve kêmbûna ava rîbarê Xabîr dabînkirina avê bo bajêrî kêm kiriye. Wek rêveberê projeya Ava Zaxo te diyar kirin ku sal bi sal av kêmtir dibitin û kêmbûna avê metirsiye li ser bajêrê Zaxo. Ev sale taybet gelek avê kêm bî. Ev dibit eger ew ava em dabişken kêm dibit. Ke bedîl nîne çunku ev kemiya avê ev em dîn bajêrî mesele ne Menteqek biçîk e an gundek e. Me çi bedîl halî ye nîne. Yanî em îlla îtîmada me bi ser wê. Bîr me yê tey Zaxo bes ew kemiya bîrê ditin sih sedê, 70 sedêş. Bajêrê Zaxoyê ser proje ava Zaxo. Rêveberê Hoba Avdanê jî diyar kitin ku di plana hikûmeta herêmê de ye sikrek li ser rîbarê Xabîl li gundê Barhûlê bête diristkirin û Dirêzkirina vî sikrî metirsiyên kêmbûn û hişikbûna avê nahêlet. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bîrî li hindê kiriye wekû hate ragihand ji layê cenabê wezîrî ve û li sinorê Zaxojik li ser rîbarê Xabî li devera nahiya Batîfê li gundê Barholê sikrek li wê re hatiye dîzaynkirin û dê înşallah li paşerojê bo bikevte warê cihînanê de da ku em ji vê Giriftê xilas bin. Serekaniya serekî ya Rîbarê Xabîr ji welatê Tirkiye ye û Tirkiye jî bi dirustkirina sikran hewla ragirtina avê dikitin û heger hat û çi sikir ser vî rîbarî ji layê hikûmeta herêmê ve nehatine dirustkirin, metirsiyên hişikbûnê li ser e. Bi rêje 70 sedê ava vexwarina bajêrê Zaxo ji Rîbarê Xabîr e. Lewman kêmbûna ava vî rîbarî metirsiya bêaviyê li ser bajêrê Zaxo peyda dikitin. Û bi tenê dirustkirina sîkreyekê di bajêrê Zaxo ji bê aviyê rizgar kitin. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo.